گوندê Neman gundek Kurdî li parêzgeha Helebê ye devera Babê, dûrî Helebê ye ji hêla Bakur nêzî 37 kîlometr û dûrî devera Babê ye 12 kîlometr ew jî ji hêla Bakur, dûrî sînorê Tirkiyê 12 kîlometr. Hejmara neşteciyê gund 3000 kes in, têde malbatê têde ji bavekî ne, ji karekî ne, ji êla kêtikan e, mervantiya wan heye bi gundê Xeznê li Kobanê. Malbatên li gund bi zimanê Kurdî dipeyivin û ev malbatana Hecc Ehmed û Heneş û Hemdek û Yasîn û Derwîş û di gund jî malbata Şêxan heye kurên Şêx Cerrah yê Kurd. Kesên gund bi piranî di çandiniyê de kar dikin. Hektarê li gund 1400 hektar e, çandiniya genim û ceh û nîsk û kemûn û şênkayê dikin. Mîna, bacana û bacanê reş, îsot û xiyar yan arû. Di gundê gelek panavên fireh hene ji darên zeytûna û fistaqê Helebî û tirî û darên hinara. Piraniya neşteciyên gund li ser hefara kar dikin ê bîrê irtîwazî û di gundê 5 meqleyê kevir hene û ên hatî. Gundî jî xwedîkirina pez û bizin û çêleka dikin û mirîşka jî. Ev agahî gihiştin me ji hêla birêz Mihemed Umar el Ehmed ji neşteciyê gundê Nemanê û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê.